Hetanî vê kêliyê şer û pevçûnên di navbera Îsraîl û Îranê û gefên li dijî hevdû, hişyariyên li dijî hevdû berdewam in. Ji çaxa ku Îsraîl êrîş li dijî Îranê da destpêkirin û deverên gelek cihên baregehên leşkerî û navendên nukleerî ku kirine hedef, her wekî bersiva Îranê ji bo Îsraîlê bi çi rengî bû? Ez ê bi awayekî berfireh ji we re şîrove bikim bînerên me. Artêşa Îsraîlê li dijî Îranê êrîş pêk anî. Helbet dibêje şerê ku radibe yan jî şêrê radibe ev operasyona ku li dijî Îranê da destpêkirin û bi vî rengî êrîşên xwe bi awayekî berfireh li dijî bajar û Bi taybetî jî paytext Tehran pêk anîn, 200 balafir bi kar anîn di nav de yê F 35, F 16, F 15 her wekî sed cih û dever hatin armanckirin, bombebarankirin. Di nava wan cihên ku hatin bombebarankirin de 150 kes hatine kuştin di nav de serfermandar û fermandarên leşkerî û her wiha gelek zanyar jî hebûn. Li hêlekî din jî 303 birîndar bûne. Ev wekî bi awayekî berfireh li hêlekî din ev bajarên ku lê hatin hedefgirtin û cihên ku bûne armanc jî ji xwe Ezrebîcana Rojhilata her wiha Tebrîza li hêlekî din Kirmanşana Tehran e û her wiha li hêlekî din Esfehan e. Ev bajarên ku bûne hedefa balafirên Îsraîlê. Balafirgeha li Tehranê balafirgeha Hemirbada a leşkerî hate hedefgirtin, li hêlekî din jî bingeha Tetniz a nuklerî bû hedefa êrîşên balafirgehê bûne. Êrîşên balafirên Îsraîlê her wiha bingeha Esfehanê ya Oranyomê. Me destpêkê jî ji we re got ku Îsraîlê ev êrîşa xwe pêşî cihên leşkerî û navendên nuklerî kirine hedef. Baş e, piştî vê êrîşa Îsraîlê ya li dijî Îranê, Îranê got ez ê bersiv bidim û duho bersiv da û me got 200 balafir û mûşek bi kar anîn û êrîş li dijî Îsraîlê pêk anî. Bersiva Îranê ya li dijî Îsraîlê bi çi rengî bû? Wê jî soza rastîn da û ew bersiv jî hate dayîn. Sed balafirên mê bê mirov hatine bikaranîn di wan êrîşan de her wiha sed mûşekên balîstîk hatine bikaranîn û di van êrîşên ku li dijî Îsraîlê pêk hatin de pênc kes hatine kuştin hetanî vê kêlîkê û 43 jî birîndar bûne. Bajarên ku bûne hedefa Îranê kîjan bûn? Til Evîv bû, Ramat Xan bû û li hêlekî din Qudis, Eşdûd bû û Es Qelan bû an jî Esqelan bû. Ev bajarê han ji aliyê Îranê ve hatin hedefgirtin û heta niha jî gef û pevçûnên di navbera her du aliyan de berdewam in û êdî hejmara kuştiyan zêdetir dibe û bilindtir dibe. Ji gelek aliyan jî bersiv tê ji cîhanê tê ku ev şer ne di berjewendiya her du milan de ye jî wê gurbûnekî û aloziyekî berfereh Li Rojhilata Navîn bîne li hêlekî din jî bangên rawestandin û kêmkirina şer tê kirin û dibêjin biriya diyalogê enceq ev pirsgirêk û şerê di navbera aliyan de were rawestandin.